Ev demê hewa baş bi xêr bên ser sera û ser çava. Hilbijartin bo hilbijartin komîsyon rêkarêtinî têxteber hemberî nihêlana em bêjîn tezwîrê û herwisa şefafiyeta hilbijartina bo hilbijartinê 11 11 Encûmenî Nêra Iraqê ku biryara lev sala bêne encamdan sê amîre tê hêne bikarînan. Amîrê pencemûra dengder e herwisa vavartina denga herwisa vîsat her dîsan hemî wîzgeh em bêjîn berawer dihête kirin di navbera ev neteweyê ku em deynê layanê siyasî û herwisa ev neteweyê ku di wîzgehê de mutabeqe tête kirin bi şêwazê em bêjin ed û ferza destî da ku mutabeqe çêbit we piştrastiyek bête dan bû hemî reya siyasî li parêzgeha Duhokê û li herêma Kurdistanê. Her dîsan bû cara duyê ye ku cara hilbijartinê di Parlemana Kurdistanê kamêre hatine danan di wîzgeha de. Ev care jî hemî kamêre dihêne danan, du kamêre di her wîzgehekê ve. Dîsan bû em bêjîn prosa hilbijartina bi şêwazê birêveçûna wê da ku bête textiyekirin eger hat û skalak hate tomarkirin di wê wîzgehê de. Belê, nefsî teknîk e, nefsî îcraat dihêne kirin lê yasa hatiye guhartin. Yasa hilbijartinê di Parlemanê Kurdistanê ciwazê ji vê yasayê. Yasa çûyî da parêzgeha Duhokê 24 kursî bû. Ev care 11 kursiyê hatine destnîşankirin parêzgeha Duhokê ku pêdiviya heşt zalam bin û herwisa sê afret bin. Dîsan gor yasa jimare 4 sala 2023 rastvekirina sê ê kursî hate destnîşankirin bû em bêjîn kota Mesîhiya we parêzgeha Duhokê êk bazine ye. Belê, hibirî hatiye ragirtin ji du egera. Êk kulfa wê ya zêde bû li ser em bêjîn budceya Iraqê parekê zûr rê hate mezaxtin we ya duwê bi rastî kêşe bû me dirust dikirin hindek dengder hebûn dema diviya pencemora xwe berî wereqê mefroda wereqa dengdanê bêxte di nav amîrê vavardina denga we paşî pencemorê diket. Hindek cara ew hibiret ma pareqê ve kêşe bû amîrê dirust dikirin û her wisa meseja sê jî dilniyabûneke bû hemî layanê siyasî ku nemana hibrî ew e ku hîç dengderek neşê du cara dengê xwe bidet yan jî bişê di karteke de dengdanê pişikdar bit hilbijartina de. Belê, Encûmenê Komîsyaran 46 kandîn seranserê Iraqê dîrî xistin sebebê nemana mercên pêwîst du kandîd ji wan parêzgeha Duhokê bûn yê du layanê siyasî me agahdariya wan kiriye di mawê sê roja de pêdiviye her du kandîd bêne dîrxistin ve du kandîdê dî ji van layanê siyasî bi me bêne destnîşankirin. Belê layanê helwîst yek ji wan sebebê em bêjîn 20 sadeya ev ku yasayê gotî 20 sadê her lîstekê tişet barnamên diplom û edadî di nav de bit we layanê Yeketî Niştimanî Kurdistan ku hindek belgenamê pêwîst nebûn nav melefê vî berbijarî de du berbijarî dî hatine destnîşankirin ji layê van her du layanan.